Wezîrê Dewletê yê Brîtanya ji bo Karûbarê Rojhilata Navîn tekezî li ser civînên Cinêfê ji bo gihiştin bi aştiya herdem li Sûriyê kir. Daxwaz ji rejîma Esed kir ku pabendiyê bi rêkeftinên deverên kêmkirina astê şer li Sûriyê bike. Alistair Bert Wezîrê Dewletê yê Brîtanya ji bo Karûbarê Rojhilata Navîn piştî civînekê li gel Stîvan de Mistura şanderê navdewletî yê taybet ji bo Sûriyê ragihand ku civîn gelek erênî bû tekezî li ser piştevaniya welatê xwe ji bo danûstandinên derbarê Sûriyê li Cinêfê kir û got jî ku bi tenê Cinêf karê çareseriyeke herdem ji bo Sûriyê peyda bike. Ji aliyê xwe ve Martin Longun nwênerê Brîtanyayê taybet ji bo opozîsyona Sûriyê dilxweşiya xwe bi lidarxistina civînê li gel koalîsyona opozîsyona Sûriyê nîşan da û got, Ku koalîsyona Sûriyê wê di yek nerîn û yek helwêstê de berdewam be û her wiha wê bi çareseriya siyasî li Sûriyê di bin siya Netewên Yekgirtî de pabend be. Berî demekê Riyad Sêf li gel Balyozê Brîtanya civiya û dawîn pêşhat û pêşveçûnên proseya siyasî li Sûriyê gotûbêj kirin û got ku tu çareserî li Sûriyê eger Beşar El Esed di desthilatê de berdewam be sernakeve. Wollongong tekezî li ser berdewamiya pêştevaniya welatê xwe ji bo opozîsyona Sûriyê kir û got, Divê koalîsyona opozîsyona Sûriyê derbarê biryara beşdariyê di Sûçî de yekdeng û yek helwêst bê.